Her li ser rewşa Efrînê em ê di grafîkekê de behsê wê dagîrkeriyê bikin ya ku li Efrînê heye û hejmara nişteciyên wê ka çi guhertin bi ser de hatî. Ji ber ku berî wê dagîrkeriya Tirkiyê grûpên wê bi ser Efrînê de hejmara nişteciyên wê 500,000 kesî zêdetir bûn. Yanî 95 bêtir ji sedê, yanî bêtirî 95 sediya wê Kurd bûne. Rêxistinên mafê mirovan dibêje, yanî ev awayê bi vî, yanî di grafîkê de hûn dibînin, me got berê, berî vê dagîrkariyê û êrişên heyî li Efrînê bêtirî 95 sedê Kurd tê de hebûne. Lê niha jimara Kurdan bûye 20 ji sedê. Yanî piraniya kesên hatine niha heta 600,000 kesî jî li Efrînê hatine bicîkirin hemû Ereb û Tirkmanên hawirde ne. Vê yekê rêjeya Kurdan ji 95 sedê gihandiye 20 ji sedê belkî kêmtir jî. Leba eva amarên Rêxistiya Mafê Mirovan ya Efrînê ne Rojavayê Kurdistanê dibêje ew Ereb û Tirkmanên hawirde ji yên ku anîne ser erdê Kurdan dest danîne ser beşeke zêdeyê malên Kurdan. Lê ji ber ku hejmara wan heq qasî zêde ya û Ereb û Tirkmanên hawirde kirî, rabûne komelgehên niştecêbûnê jî jê çêkirin. Ew komelgehên niştecêbûnê ji aliyê 24 rêxrawên yanî 33 rêxrawan de hatine çêkirin. Ev komelgehên hatine çêkirin niha jimara wan 24 komelgehan. Biryar hatiye dayîn ku hin komelgehên din jî bo ewên cih jê re nehatine derxistin yan jî peydakirin bête çêkirin. Evan 24 rêxistinan ew komelgehên niştecêbûnê yên ku çê kirine li wan 33 navçeyan. Em ê niha ji we re bêjin ka bi çi awayî ne. Ji ber ku ev rêxistinên han yên Tirkiyê ne, yên Filistînî ne, yên Kuwêtî ne, Behrênî û Qeterî jî ne ku li ser hesaba xwe wan komelgehan çê dikin ji bo yê Ereb û Tirkmanên hawirdekirî li ser erda Efrînê. Li Efrînê ji destpêka sala 2018an ve heta niha ew 33 komelgehên hatine çêkirin ji bo Ereb û Tirkmanan li aliyê wan 24 rêxistinan ve bûne. Niha em ê ji we re bêjin ka di nava Efrînê xwe xwe de, yanî di navenda Efrînê de sê komelgeh ji bo ya Ereb û Tirkmanên hawirdekirî hatine avakirin. Li Nehya Cindirisê ku li herêma Efrînê ye 15 komelgehên niştecihbûnê hatine avakirin û li Nehya Şiyê jî komelgehek hatiye çêkirin. Her wiha li heman navçeyê de li Nehya Şêrewa pênc komelgehên niştecihbûnê ji bo Ereb û Tirkmanên hawirdekirî hatine çêkirin. Li Nehya Raco komelgehek li Şerayê jî çar komelgehên din hatine avakirin. Di heman demê de li Nehya Bilbilê komelgehek, li Mebata jî du komelgehên niştecihbûnê ji bo Ereb û Tirkmanên hawirdekirî li herêma Efrînê hatine avakirin. Ev hemû komelgeh yên niştecihbûnê xelkê Ereb û Tirkmanên hawirdekirî hatine bicîkirin tê de û xelkê resenê Efrînê yên ku ji ber êrişên Tirkiye grûpên wê reviya bûn hatine Başûrê Kurdistanê û çûne navçeyên cudayên Sûriyê û navçeya Şehbayê her li Rojavayê Kurdistanê di heman demê de beşeke zêde çûne Bakurê Kurdistanê, Tirkiye û Ewropayê jî. Li şûna kesên reviyayê jî dîsa heman Ereb û Tirkman tê de niştecihê bûne ku bi giştî nêzîkî 600 hezaran e.